Doktor Silêman Elyas mêvanê me ye li ser vê mijarê. Doktor çima Rûsya herîs e ku agirbest têk neçe? Çi sûda wê heye? Belê dem baş dengêm tê wa? Belê tê. Zanî Rûsya yanî mewqifê Rûsya gelekî hatiye guhertin ji helwesta Tirkî û tehdîd yanî xaseten di vê dema dawî de ji ber Rûsya xweş fêm kir yanî mewqifê Amerîkî û ê Tirkî gelkî bi ser hev de neçe yanî Tirkiye yanî eleqetê Tirkî û Amerîkî ne gelkî wulqas xweş in û Tirkiye dixwazî wa dixûtatê Tirkî ê ku derbarê Ukrayna de hinekî ser xwe hilêne. Ji ber heta yanî ji 2019 de heta beriya demek yanî emeliyên Tirkî re gelekî tensîq dikir û karê yanî asîstane û gelek yanî hevdîtin çêkirin Îran jê dûr dixist. Lê piştî şerê yanî Ukrayna dest pê kir û û Rûsya fêm kir yanî bi mucmel mewqifê navdewletî bêhtir mêla xwe da bi ser Îranê de, Îran dît wek bedîlekî karibê wek mutenefisekî ji xwe re dît nû karibê dildiriya yanî meseletê gazê û eleqetê xwe yê iqtisadî û hem wênakî jî karibê fişarekî ser yanî dewlet. Di dema di dema şerê Efrînê de mewqifê Rûsan li Kurdan xweş nehat. Piştî ku Global kir hêzên xwe vekişandin rê da Tirkiyê ku operasyonê pêk bîne. Îhtîmal heye ji bo operasyona ku niha Tirkiye behs dike bazareke nû çê bibe û Rûsya dîsa li hemberî tiştekî helwêsta xwe biguhere? Belê kek Min vê dixwest bêjim ino niha mewqif hatine guhertin xastan di vê dema dawî de mewqif gelekî mewqifê navdewletî û şerê Ukrayna yanî ketiye holê de. Ji ber vê yekê yanî Rûsya Qet yanî ti mubadereyê nexê destê Tirkiye de û nehêlê ku nûçeyên yanî deverine nû ji erdê Sûrî bibîne. Ji ber weke niha ku berî min got mewqif hatiye guhertin û dixwaze Îran yanî mewqifê Îranê mewqifê xwe bi Îranê re bêhtir qewet kiriye û me dît ça wexta ku wê ne e'lan kirin wê xwe vekişin hinek Îranî yanî qewetê Îranî û mîlîşatê bi Îranî ve girêdayî hatine cihê wî û niha jî kê Îraniya me yanî gelek mîlîşatê xwe anîne nêzîkî deverê ya cem sînorê wa mîlîşatê bi Tirkî ve girêdayî. Ji ber vê yekê Rûsya li gor nerîna min xwendina min ji vî mewqifê re ti carî nasemihênê ji Tirkiye re mewqifê Tirkiye qewîn bibê di Sûrî de û karibê şirût nexwe vî jî tê ferz bikê ser ser Rûsya di Sûriye de. Ji ber ku Rûsya îtîmade yanî nas kiriye mewqifê wa bi Amerîkiya re gelkî ne baş e, ji ber Amerîkî jî reft dikin vê meseletê, meseleta ino ku êrîş çêdibê ser Bakur û Rojhilatê Sûrî ew Bakurê Sûrî bi giştî yanî Bakurê Sûrî Tirkiye Amerîka jî kê vê tiştî ref dike û wî tiştî xweş zanê ji ber wê yekê yanî bi rengekî mewqifê wê nake niha qewî nayê. Tirkiye xwe hazir kiriye weke te ji got mewqifekî bihêz heye ji ber Fînlanda û Swêd ku bibin endamên NATOyê Dengê xwe hazir kirî yanî ew bêdeng kirine li hemberî wê operasyonê. Rûsya eger bixwaze rê bide Tirkiye operasyonê pêk bîne dê li hemberî çi razî bibe? Yanî Rûsya wê li hemberî çi? Yanî em jî vê dipirsin. Yanî wê Rûsya li hemberî çi? Û hemberî ku Finlanda û û Swêd ne yanî nekevne NATO de. Êm ez dibînim ino mewqifê Rûsî niha bes vê meseleta Tirkî neqeba Tirkî û û Rûsa de niha li vê dê li Sûrî mewqifê Rûsa bêhtir bêhtir yanî dibînê qewîntir e ji ber Tirkî nebûyê yanî elaqetî wî nexweş bi dewletî dî ye ku karibê hicûm bike û Tirkî jî me weka ku hûn tev de dibînin kak Diktar di destpêkê de ku ez ê yanî ez ê wê mentiqa a min sih kîlometr di erdê yanî bakurê Sûrî de ez ê çêkim dûr anî me gozê li Til Rifat û û Menbic dim dûr e ku ez ê Rîfê Menbic dim yanî kêm kirin dît ji ber ku yanî dew exter hêzê ku desthilatdar ew ê ku yanî asman dibin. destê wa de ye weke Rûsya weke Amerîka yani ê Bakur û Rojhilatê Sûrî û hem jî ê yani Rojavayê Furatê jî bin destê Rûsa de ye. Vana tê yani ti dew exdar nedanê de ku karibin. Ji ber vê yekê muhaweletê xwe heta niha dike û heta niha tu jî dibêjî ez ê muhaweleyek bikim. Yani ez ê ez ê her wezê hicûma xwe berdewam bikim. Piştî Eyda Hacî yani Eid el Adha vê piştî cejna qurbanê ez ê dîsa yan roja du ez ê ez ê ez ê vê êrîşê ez ê berdewam bikim. Ew vê nakê vê helwestê dixwaze hicûm yani dixwaze dextê bike li va hêza li Rûsya jî û li Amerîka jî. Doktor Nûnerê Putîn Alexander Lavrentiev dibêje, Me ji Tirkan re gotiye heger in operasyonê pêk bînin, dê hestê cudaxwaziyê li cem Kurdan zêde bibe û gavekê bavêjin ber bi serxwebûna avakirina dewletekê. Ev tê çi wateyekê, niyeteke wisa heye gelo? Meyzê, Rûsya dixwaze ew jî kê yanî xuta ku sedema ji Tirka Tirk dexteke gelkî mezin Rûsa Yanî xasten di esîtane de ê ku niha wê xilas bê yanî mane çend saet yanî xilas bûye hema yanî wê xilas bê yanî dexteke gelkî mezin lê dikin. Di mesele te û ji ware bisemhênê min bijî ti rifat bin. Rûsya wek şîreta li Tirkî dike. Lê ez bahwerim yanî gotina Lavrentê yanî rastîbûn tê de heye ku ta ku dexta gelkî li Kurda bê kirin wê mewqif Yanî mewqifê Amerîkî û navdewletî tev de ji Tirka re dibêjin wê mewqifê ku niha heyî ev istiqrar ev istiqrara heyî ku heyî selbî ye teban. Yanî dibê li hala musteqir re bi şekil seyî yanî bi rengekî ne baş musteqir re bes te yanî hûn zanin bê çawa yanî wed'e di Sûrî de çawa ye. Ev wê xirabê ji binî yanî ji ber ku niha emeliyat emeliyatê tekatulat û emeliyatê danûstandinê wê êne guhertin gelkî. Ji ber ku destpêkê de jin got, mewaqifê Rûsya niha hêdî hêdî têne guhertin ji ber ku mewqifê xwe dixwaze qewî bike di meseleta Ukraynî de. Yanî li vir wê vêna bi kar ênî. Bes nikarê yanî di îdeolojiya fikrê Pûtîn de yanî niha de ti mubaderê ku tenazulê ji mewaqifê xwe bike di Sûrî de tiştek cem nîne ku yanî ji Tirkiye qezenc bike. Niha hûn te jî got û gelek jî kê çavdêr dibêjin di meseleta Swêd û Finlanda. Meseleta Swêd ev meselek neqeba we û Amerîkiya de ye wê wê munaqeşe dikin û fûdê ê Finlandî û ê Swêdî jî tê. Lê belê Lavrentiev dibêje ew mewqifê ku gotiye ji yanî got û gelek tişt in û em bîne ev hunerînek xeyr hekîm e hicûma wa wê ne hekîm ê ne baş e. Ev mewqifê hişk ê Rûs dine xuyakirin in û dijî vê êrîşa Tirkî li ser erdê Sûrî bê kirin û ez Baş e, ez bînim doktor, gor xwendina min ne wateya yanî wê çi nikare ye? derbas bê. Wateya wê çi ye zextê li her aliyên dike? Meselen Rûs zextê li Tirkan dike operasyonê nekin. Zextê li Hesedê dike ku tevlî artêşê bibe yanî daxwaz lê kiriye. Niyeteke Rêveberiya Xweser yan Qesedê heye ku tevlî artêşê bibe? Hez dike? Kak Dildar, nê mewqifê Hêzê Sûriya Demokrat û Rêveberiya Xweser mewqifekî zelal e. Yanî yanî ew ti carî bi rengekî wilo heme yanî bi wilo bi Hesen û îtîfaqiyata bi rejîma Sûrî re çêbikin ti carî wilo çênabe. Yanî ev na nîne. Yanî Ji ber Amerîka yan planekên wan hene? Ne, ne ne mesele ta plana. Yanî yek ji yek ji wanakê yek ji wan yek ji wanakê jî Amerîka yek ji wanakê ne ê bibî ne ê sereke jî bî. Ji ber in hetan her rejîm nikarê ti yanî ti îtîfaqiyata û ti guftûgoya ser tiştekî nikarê yanî nikarê mewqifkê mesela ser qediya kurdî nikarê mewqif dê. Me îtîrafê bi rêveberiya xwe ser bikê nikarê bidê. Ji ber ey îtîraf ew ey mewqif gihişt wê jev dekevê. Yanî wê bi binî jev dekevê rejîmê Sûrî yê heyî wê jev de bikevê. Ji ber vê yekê yanî mewqifê Sûrî yanî ê rejîma Sûrî mewqif wadih e, mewqifê xwe naguherê, ji qediya kurdî jî naguherê, îtîrafê tîcarî bi mafê mafê îtîrafê wek milet miletê duwemîn ser xaka xwe yê dîrokî di Sûrî de tîcarî îtîrafê pê nake. Ji ber vê yekê jî kê yanî Pê re mewqifkî siyasî ye. Xuda yanî meseletê berevaniyê di ber sînorê xwe de bikê, dibêje ji mafê te ye dikarê yanî wer berevaniyê di ber de bike, em ne dijî te ne. Em ê bikin. Ew ne dibêne ka were silahê xwe deynin û serokê me yanî ê Sûrî wa derxistiye, dibêje divê efû derxistiye, çi kesî re çiye çeka ber çekê xwe biselmîne. Yanî vî rengî dimeyzînin li hêzek weke. Hêzê Sûriya Demokrat ê ku jimara wan kî 150 hezar leşker û hemû yanî teqeniyatê eskerî û hemû were dibêje ez yanî vî rengî bi were teamulê dibê silahê xwe biselmên û demî cêş bikin. Yanî vî rengî ticarî çênabe îtîfaqî û hêzê Sûriya Demokratî yanî baskê leşkerî ê rêveberiya xweser ticarî vê nake ser xwe qebûl nakin û ne rêveberiya xweser ne siyasiyên vê ne qebûl nake qet'an. Gelek spas Doktor Silêman Îlyas, Serokê Navenda Firatê ya Lêkolînan ji Qamişlo tu bûyî mêvanê me. Dem baş. Spas.